Awil Kurd bêjin bihna pez tê mala diz. بهنا پز تê mala diz. Avaya çîrok ke hebû bi mervan em ê mihelma digo behs dîk wê insanê tiştek di bala wî de be her yek li gor ihtimamatê xwe deng dirêye. Têbina aneka yekî di siyasetê difikire wê di dewletê biştegelin mewduekî tîcarî yikûn ê wî ew siyasetê fêm dike wê bê muheqqiq ala siyasetê dikin. Ê diz bê di diziya xwe difikire. Her yek di tiştê xwe difikire ew jî muhim e. Lîzarek vilo bûyî pend enû bêhna pez dirim mala diz. Yani tiqala çi bike ew kesê diz ji diziya pez pê tişkî dir nafikire. Ew bên dirê zarim bêrkûyekê ye. Ew ihtimamatî wî ne. Her yek ihtimama wî çi be ew dengê wî tiştî dirê ye. Ew wî tiştê xwe difikire.